Li gundawarê Helebê Artêşa Azad û Cebhetin Nusra her du gundên Qeyras û Himêra û çiyayên derdora wê kontrol kirin piştî êrişek bi ser xal û bargehên rejîmê de. Loma hêzên rejîmê bi paş ve vekişiyan û li gorî wêneyên ku hatine belavkirin Artêşa Azad çar tang û sê erebeyên bê embeyên rejîmê rixwandin. Her wiha li Eniya Xantoman Artêşa Azad jimareke xalên rejîmê kontrol kirin û di encamê de 27 leşgerên rejîmê kuştin di nav wan de serbaz jî hebûn. Her li gundewarê Helebê çeteyên rêxistina Daişê ya terör riya piştgiriya rejîmê ber bi bajarê Helebê de qut kirin. Piştî guhman rêxistinê destdanî ser heşt rêbendên rejîmê li navçeyên Esreya û Xenasir. Li gorî jêderên meydanî Godaişê di êrişan de trombêlên mayînkirî bi kar anî bû, lewma di encamê de nêzî 40 leşgerên rejîmê hatin kuştin û bi dehan jî birîndar ketin. Her wiha sê tang û cebelxaneyeke rejîmê jî rixandin, ji bilî got destdanîn ser jimareke din. Li aliyê Reqayê jêderan ragihandin got firokeyên şer got texmîn heye got Rûsî bin 21 êrişên esîmanî bi ser bajarê Reqa de birin. Û ew êriş derdora nexweşxaneya niştimanî û xalên Daişê û nava bajar armanc kirin û li gorî heman jêderan got di encama wan êrişan de nêzî 15 çeteyên Daişê hatin kuştin û bi dehan jî birîndar ketin û ev yek heşt got çeteyên Daişê rêbendên xwe ji nava bajar berdin û birevin.